خبرك gelekî xweş ez li pêşberî we me heyama perwerde û hîndekariyê ya sala 2018 û 2019 piştî di rojanê dî bi belavkirina qarneyan diqede. Zarokên Kurdan jî ji xeynê dersên dînî û ilmî li mektebê zimanê zikmakî yani zimanê dayîkê zimanê Kurdî fêrbûn. Li Diyarbekirê zêdetirî 10,000 xwendekar bi saya dersên bijarte hînê Kurdî û zazakî bûn. Heyama nû ji niha ez meraq dike. Zarokên Kurdan li mektebên dewletê zimanê dayîkê jî hîn dibin. Wezareta Perwerdeya Neteweyî di çarçoveya bernameya dersa ziman û zaravayên zindî de ji sala 2012 û vir ve li dibistanên navîn dersa kurmancî û zazakî dide. Li Amedê îsa zêdetirî 10,000 xwendekarî di çarçoveya dersa bijarte de dersa Kurdî hilbijart. Mamosteyê kerem bikin ser çavan û ser seran. Hükümeta AK Parti li hemberê înkar û asimilasyonê şoreşek beyden kir zarokên Kurdan di dibistanên dewletê da zimanê zikmakî fêr dibin. Li Diyarbekirê dersa Kurdî her zêde li navçeya Licê hate bijartin. Sabiyê me û weliyê me li gora daxwaziya wan di heft ortaoxulê me de nêzîkî 1150 öğrenciyê me dersa Kurdî û dersa zazakî dibînin. Ev yazî fırsatekî mezin e. Îsal 969 xwendekaran kurmancî, 175 jî perwerdeya zazakî girtin. Em dibistanê de zimanê Kurdî hîn bûy, zimanê Kurdî xweş e. Mamoste ji me re zimanê Kurdî hîn kir. Em gere zimanê xwe xwedî derkevî. Xwendekar heftê 2 saetan dersên kurmancî û zazakî dibînin û di serî de tîpên Kurdî nas dikin. Rengan hîn bûn, hizmaran hîn bûn, pîşeyan hîn bûn. Dersa Kurdî şawan e? Dersa Kurdî pir xweş e, pir xweş e, pir zevkli ço. Xwendekarên ku bi kurmancî bi malbat û hevalên xwe re diaxivin pir kêf xweşin. Diya min û babê min qasê min yazî nikarin yanî nivîskariyê nizanin bikin. Ez jî wan xweştir nivîskarî dikim. Fena Tirkiyeyê dibijin aile. Ez jî waran dibijim ez kurmancî hîn bûme, ez jî waran dibijim em dîna bêjim malbat. Zarok li dibistanê stranên kurmancî jî hîn dibin. Devletimizin en güzel imkanlar, sunduğu bu güzel imkanları. Em dixwazin derfetên dewletê di nav aramî û xweşiyê de bidin gelê xwe. Em dixwazin zarokên me zimanê xwe rastîn bibin. Ez dema di nav gel da digerim ji wan kurmancî û zazakî fêr dibim.